Artêşa Tirkiyê roj bi roj hêzên xwe li ser sînorên Rojavayê Kurdistanê bihêztir dike û herî dawî jî karwaneke leşkerî ya din li ser sînorên çend bajarokê Rojavayê Kurdistanê belav kirin. Malpera Kurdistan 24 belav kir ku ev bûye demeke û artêşa Tirkiyê rojane hêzên xwe dişîne bajarên Ruha û Mêrdîn û Şernex li Bakurê Kurdistanê ku ew bajar hevsînorî ne li gel Rojavayê Kurdistanê. Herwiha malpera navhatî got jî ku Tirkiye li hember sînorên Serêkaniyê, Qamişlo, Kobanê hêzên xwe bêhtir dike û karwanên leşkerî dişîne wan navçeyan û ew karwan bi cih dibin. Wek ku Komalpera Kurdistan 24 eşkere kiriye ku doh Tirkiye karwaneke leşkerî ya din ku ji çekên giran û tank û zerîpoşan pêk dihat li bajarê Ruha û Mêrdîn bi cih kirine. Ew jî weke amadekariyekê ji bo destpêkirina operasyona Rojhilatê Çemê Feratê. Beriya demekê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ew ê operasyoneke leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê encam bidin û berdewam Tirkiyê gefên derbasbûna Rojhilatê Çemê Feratê didin. Ji dema ku Amerîka biryara vekişana hêzên xwe ji Sûriyê ragihandiye û Amerîka berdewambûna şer li dijî DAIŞ'ê raspartî Tirkiyê kir. Tirkiye roj bi roj hêzên xwe amade dike û lezê di amadekariyan de dike da ku şûna Amerîka piştî vekişanê bigire. Û şirovekarên siyasî li ser du bereyan hatine dabeşkirin, hin ji wan dibêjin ku egereke mezin heye Tirkiye derbasî navçeyê bibe. Hin dibêjin ku bi tu awayekî Tirkiye derbasî navçeyê nabe, ji ber Rûsiyê wê rejîma Esed vegerîna navçeyên Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê.